Ev dikan bi seranser ji ber hemên keda jinan hatiye xemilandin. Xwediyê dikanê dixwişkin. Vekirina dikanek wiha, xeyala her du xwişkan bûye. Difroşin wan, îra axşarine cezîrê wan, êvan dirap dikirin nepirnewa ku wan. Em digo zamanekî destê min çîk bibe gerek ez cîkî vekim keda jina. Vî sal 10 salam ketine vî dikanê. Ez û abla xwe tev dene. Hemdê Xweda çok şükür keda jinayê. Wezîre û Bedî'a beriya 20 salan dest bi çêkirin û firotina berhemên destkariyê kirine. Yasê min şêste. Îsal 20 sal ez vî îşa dikim. 10 salan mî qiro qirêdî de me qirêdî raştê, gucê me tune bû me raştê, li tek bedenê me difrot. Piştî 10 sala em nava Sûriyê ewa bû wêrê qawm bû ji me stendin. Dewletê derxist destê pîreka. Em îja hatin vira eşêvçiya. Em hatin eşêvçiya me vekir ez û xwe xwe tev de. Me îja bawê jî kirim tev de bû şîrîkê hev me vekir. Her du xwişk pêşî li mala xwe tiştan çêkirine û danîne dikanan ji bo ku were firotin. Li piştî ku dîtine ziyana wan bi ser karê ye, dest bi lêgerînên cuda kirine. Jin tînin em jî wan bin yardımcı. Mesela em keda jina bêjin goreyê, patîkin, bêjin melhefin, qazaxê gedane. Yani wan bi çi el işi heye, melhefê seriyane, yazmane, çi tînin em jî wan navê wan dinivîsînin, virdê tînin, lûfê wanin. Em jî ji wan re yardımcı dibin. Ew jî berdiya dibin, em jî yardımcı dibin. Yani em kêf xweş dibin, em jî kêf xweş dibin. Ne tenê tiştên ku ew çê dikin, berhemên bi dehan jinan jî li vê dera difroşin. Ev jî hene, evana jî daha giranin he. Evana daha amega wan giran e. Gulê wan giran e. Keda jina, berê me çê dikir em me digerandin kesek tune bû ji me re bifrotaya. Me atqî çê dikir, me yelek çê dikir, me texmê bebega çê dikir, me kitan, me çi çêkira kesekî firotinê tune me kita, me dibir datanîn dikana çawî şoxlî wan, me tanî vir eşêvçiya datanî, em dihatin digo şaleka wenda bû, du şalê we wenda bû, ew ê çaxê diçû, me ji sedî yek nedigirt. Yani wenda dibû, digo wenda bûye, digo hatiye dizîn, me tişkî nedigirt. Em digo zamanekî destê min çîk bibe gerek ez cîkî vekim keda jina. Bazarê helal e, lê ew naxwazin keda jinan erzan bifroşin. Yazmayne çekirî bir heftê 8 milyon pere. Erê emegî me jina pere nake. Li ba me pere nake. Wekî dinê zor e yani ha. Ew jî wekî gelek dikandaran ji giraniya jiyanê û ji ekonomiya xerab bigazindin. Çû daha qîmeş qerer neme anam. Kilokî birinc bû 6 milyon pere. Em esnafê 20 salî ne? Hema me ji esnaftiya xwe fehm nekiriye îsal 2 sal. Ev 2 sal ewa bûye. 2 sal esnaftî jî xêr tê nemaye. Kar naî belê hema zor çê bûye. Zamanê li wer zor bûye ki eskiden digol batiye du hepsê heb neşixulin nikarin xwe xwe dikin. Îrol doxiyê jî wer bûye. Sê hebîstan ji malekê du hebîstan neşixul kes nemakare xwe xwe dike. Mesrefa malekê ana dibe eskerî ücretî. Eskerî ücretî bibe 20 milyar jî bibe çi? Boş e. Nabe tişkî, nakê derkê. Çünkü kîse karvan bû 600 milyon pere. Helbet demên xweştir jî çêbûne, lê her du xwişk cavtêrin û dibêjin êdî mesrefa rojane jî derxin ji bo wan kar e. Em bere dinan karbim kiram gıda kuflatı ama ana karın yekî bibin bidin navan. Yani bêjin mek berê em karin yani mesrefa xwe yani kara em hep tune yoqa. Dîsê em şikir bikin. İdare bikin em çi bikin. Em nekin jî nave. Ev dikan ji bo jinên navmalî ji bo bûkan jî rawestgehek e. Xecî Jan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.